Bi dirûşma bi vejîna ciwanan xwe rêxistin bike û Rêber Apo azad bike, konferansa sêyemîn a Tevgera Ciwanên Şoreşger a Kantona Efrîn Şehba bi dawî bû. Di holê Kantona Şehba sêyemîn konferansa Tevgera Ciwanên Şoreşger a Efrîn Şehba ku li hola Mîtana Ehdasê hate lidarxistin. Di konferansê de nirxandin derbarê pêşxistina şoreşê, qada perwerdeyê, azadiya Rêber Abdullah Ocalan û rizgarkirina Efrînê de hatin kirin. Konferans bi erêkirina pênc encûmenan û soza domandina xebatê ji hêla 23 endamên Meclisa Tevgera Ciwanên Şoreşger ve bi dawî bû. Sepandinên ku nayên hêj. Em vê konferansê me daxistî du sal in, konferansa du sal e. Nirxandinên giran, nirxandinên pêrûz ê di vê konferansê de were darxistin. Ser wê esasê me hîro gelek êrîşên li ser me çêdibin, gelek zehmetî de wek roja hîro em konferansa xwe li herêma Şehbayê em dar dixin. Ser vê esasê nirxandinê du sal e ê di vê konferansê de were diyarkirin. Konferansa me jî bi rihê vejîna xwe rêxistin bike û ji bo Rêber Apo azadî. Ser vê esasê em vê konferansê me bi dar xistî. Ciwanên Efrînê bi taybet yê ku niha welatê wan di bin dagirkeriya dewleta Tirk de ye, tu carî gav paş de navêjin, wê her bi xwe rêxistin bikin, her bi îdeolojiya Rêber Apo xwe perwerde bikin û rêxistinbûyîna xwe di 2024 de daha xurtir bikin ji bo ku em bikaribin derbeyên herî giran li dijmin bixînin, em bikaribin asinde welatê xwe rizgar bikin. Bi taybet ne tenê Efrîn yan jî Serêkanî yan jî Girê Spî em hemû Kurdistanê rizgar bikin û Rêber Apo bi fîzîkî azad bikin.